Kesayetiyeka Kurdî welatparêz ji navnebar kir piştî xebata dirêj û tije bi karê siyasî ku hiştê navê yî bimîne ser bi tevî barkirina alaşîn. Mihemed Nezîr Mustafa Kesayetiyeka Kurdî siyasî di sala 1940 de lê bajarê Dêrka Hemkur dayîk bû û xwendina xwe berdewam kir ta bawernameya xwendina yasa ji Zankoya Şamê wergirt. Hîn xwendekar di salên xwendina amadeyî de dest bi karê siyasî kir û tevlî rêzên Partî Demokratîk Kurdî li Sûriyê El Partî bû ku bi xebateke wî dirêj lê tenişt xwendin û karê yasa weke parêzer li ser bingeha paqij ku rêz ji yasayê re digirt û yekem parêzer bû li Rojavayê Kurdistanê. Mihemed Nezîr Mustafa xwedan kesayetiyeke behêz bû û danûstandina wî di nav xelkê de zor rêkûpêk û aram bû ku derçûyê dibistana malbata Elî Yûnîs bû ku yekê ji serkirdên şoreşa Sason bû. Di destpêka salên hefteyê de Mihemed Nezîr Mustafa lê gelçend hevalên xwe di partî de hat girtin û 10 salan di zindanên Beez deman û tenê gunehê wan ew bû ku kadrê partî ne û dijî yasa Hîzama Erebî li Rojavayê Kurdistanê rawestiya bûn. Di sala 1982 de ji zindanê serbest hat berdan û piştî kongrê giştî partî wekû sekreterê giştî partî hat dest nîşankirin û piştre bû emîndarê giştî partî. Mihemed Nezîr Mustafa destên wînî spî di zor cihên giring de di dîrok û boyerê siyasî de di devera Kurdî de hebûn ku kar li ser yekîtiya tevgera Kurdî li Sûriyê dikir û karê siyasî yê aştiyane rêk xist di riya hevpeymaniyên siyasî de bi navê Cebha û Tehaluf û kar li ser avakirina giftûgû û rêzdarî û yekalî di standina biryaran de di pirsên giring û çarenivîsî her wiha beşdarî di avakirina li hevhatina berfireh ya îlan Dîmeşq de kir ku ji gelek partî û kesayetî û rêxistinên neştîmanî yên opozîsyon li Sûriyê pêk dihat. Her wiha kar li ser nêzîkirina Kurd û Ereban di deverê de kir û daxwaza wekheviyê di mav de kir û hewlên wînî mezin hebûn di Yekîtiya Helwesta Kurdî de sala 2004 ji bo sepandina aştiyê û parastina gelê Kurd li Rojavayê Kurdistanê piştîbûyera 2004 li Qamişlo. Mihemed Nezîr Mustafa roja 22 meha duwazdan sala 2008 li nexweşxaneyeke Şama paytextê koçadawî kir û li goristana şehîdan li Qamişlo hat bi xakspartin. Ku di roja bi xakspartina wî de hemû partiyên Kurdî û serkirdayetî û kadir û zor partiyên neştîmaniyên Sûriyê û hin çalak van û rêxistinên mirovî û komalayatî û rewşenbîrî civiyan li goristanê ji bo beşdariyê di merasîmên xakspartina wî de bikin. Mihemed Nezîr Mustafa di şahiyên xwe de kesûkar û malbata xwe beşdar dikir lê ker bû xemên xwe ji xwe re dihişt. Bi taybetê piştî nexweşiya xwe ya giran û piştre ji nav wan bar kir û ma sîmbola xebat û neştîmanperweriyê û navê wî di canê hemî Kurdên welatparêz de mat da. Çêrîkîlo